Wala giringiya wê gelekî giring e û destxweşiyê lê dikim û spasiya wî dikim ji bo vê gava gelekî giring di vî wextê hestiyar de. Û ez dibêjim ji xwe dereng jî man û dîsanê jî ez dibêjim mero dereng bimînê û bi cî bi cî bike baştir e mero bi yek derbê neçê. Ez dibêjim gelekî giring e mero di nav xelkê xwe de bê, di nav miletê xwe de bê û mero li cem wan kesê ku xelk bi çi rengî dibêjin ev desthilata ku li wir çêbûye mero li ser erdê û bibe şahidek li ser van kiryarê ku dijî xelkê me dibe û miletê me dibe û mero piştgêr bê li ba wan û ku çav mero jî bikin seredana ku di doz sê û hêviya min ew e jî her kesekî xwedî rol û bandor di Encûmena Niştîmanî Kurdî de bê, ji nûnerê Îtîlafê bê, ji nûnerê mumesîliyatê giring bin di hundirê Encûmena Niştîmanî Kurdî de, di Heyet Rîasê de bê, çi kesê giring dorê bikin eyn mihê carekî, her yekî ji wan mihê li wê dê bin ji bo xelkê me hinekî Hestê wan bilind bibe û hinekî karibin jî menewiyatê wan bilind bibe, karibin muqawemê berxwedanê û nabûnê bikin. Ji bo kiryarê dijî wan jî dibe û ji bo bi rastî jî karibin erdê bigirin û kesê ku heta anha derbas nebûyî jî ku karibe derbas bê ser xak û mala xwe û hoyê xwe, mero li ser erda xwe bê û çi zerf bê û çi ew bê gerek mero li ciyê xwe bê û li ser erda xwe bê. Meşrû'ê cedî dirorak heye û gerek mewdû'ê muwafeqê em ji kê bistînin. Em neçin nebêjin eva ku em bi delaleta çişt pkk ya bi delaleta kes na em teamulê bikin. Heger muwafeqet destê Tirka de bê em erêbûnê ji Tirka bistînin. Heger destê îtîlafê de bê em ji îtîlafê bistînin. Heger destê desthilata ku li wê de bê em ji wa bistînin û em ofîsê xwe vekin. Ofîs bi çi rengî bê, heger muwafeqe nebe jî em bihêlin xelkê me wek heyamê berê di mala de ofîsê xwe çêkin. Ofîsê wek heyamê berê dijî Hafiz Esed û nizama Be'siya û li her derî em li her derî hebin û nûnerê xelkê me hebe û kesê zanyar, kesê fehm dike ji bo xelk û ê ku xwe dibînê pêşkêş ji bo xelkê me lê dinere û ez bangewazîkî jî didim Her Efrînekî li deverekê bê îro roj hegel Tirkiya bê û hegel Kurdistanê bê û hegel li Sûriya bê û hegel Libnanê bê vegere ser xaka xwe û erda xwe. Bes a ku herî em ji a kêm têkevnê wê hinekî hestê xelkê me bilind bibê, wê çav wan bikin, wê çiştê pê bê xwestin wê bike û hêdî hêdî û siyaset di dinyayê hemûyî de di kevn û nuh de Ne ya hemû çiştiyan e çiştik. Em gaveke em bikin rêya gelekî dirêj bi gava ewil dest pê dike.